Beriya de heftiyan, firokeyek bê pilot, girupek ji leşkerên Tirk, nêzî bajarê Babelê Sûriyê armanc kirin. Û de encamê de, çar leşkerên Tirk hatin kuştin û bi dehan jî birîndar bûn. Li vê barê rojnameya Hurriyet ya Tirkî ragihand got Tirkiye hewl dide da armanca bûyera navbûrî naz bike. Û ji bo vê yekê serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gelek cara bi hevkarê xwe yê Rûsî Vladimir Putin re peywendiyên telefonî kirine. Û li gorî rojnameyê Putin ji Erdogan re eşkere kir, got ne li ba hêza wan ya Esîwanî û ne li ba hêza hikûmeta Sûriyê firokeyên bi wî awayî hene. Her wisa hevpeymaniya navdewletî ji Erdogan re amaje kir, got destê wan di êrişa navbûrî de tineye. Li vê barê û li gorî zanyariyên got Tirkiye bi dest xistine, Îranê bikaranîna wê êrişê tê tewambarkirin. Lê ji bo tekeziyên bêhtir, Wezîrê Derve yê Tirk Mevlûd Çavuş Oğlu û serokê istixbaratê wê seredana Tehranê kirin. Dagumanên Tirkiye derbarê pêkanîna Îranê ji êrişa di 24 mijdara bûrî de dermafê leşkerên wan li Sûriyê gengeşe bikin. Ji aliyekî din ve ji derekî Tirk ji heman rojnameyê re diyar kir, got Tirkiye hikûmeta Îranê bi armançkirina leşkerên xwe li derdora Babê bi awayekî eşkere tewambar dike. Û seredana rayedarên Tirk bo Tehranî ji bo heman mijarê bû.